Bînerên hêja helbet ji bo Şêx Meqsûd û Eşrefiyê pir pir danûstandin çêbûn hetanî ku îro encamek li ser erdê rû da. Ji xwe hûn dizanin ev demek dirêj bû. Şêx Meqsûd û Eşrefiyê di nava dorpêçeke giran a hêzên hikûmeta veguhêz de bûn. Heft riyên wê hene ku her du taxan bi taxên din ên Helebê ve girê dide. Hemû rê hatibûn girtin. Berî demekê sê rê hatin vekirin û yê dinê girtî man. Lê belê piştî civîna ku herî dawiyê li Tebqayê hat lidarxistin, her wekî li Şêx Meqsûdê jî hat lidarxistin, îro riyeke din, ew jî riyeke sereke ye, li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hat vekirin. Tê gotin dibe sibe riya Cezîrê jî ku ew jî riyeke bingehîn e li wê derê were vekirin. Lê bi tevî vê jî heta niha madeyên jiyanê, pêdiviyên sereke derbasî her du taxan nebûne. Doh hêzên Asayîşa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê pêşwazî li şandeyek hêza hikûmeta veguhêz kiribû. Her du aliyan behsa peymana yekê Nîsanê kirin. Heft riyên sereke hene ku taxên Şêx Meqsûd bi taxên din ve girê didin hatibûn girtin. Ji xwe ev bûyer ji şeşê cotmehê ve dest pê kiribû. Lê piştî xwepêşandanên gel sê rê hatin vekirin. Îro jî riya jêr dibêjin Tel'et Eşrefiyê hat vekirin lê riya çerxereya Leyremûn û çerxereya Cendûl û riya Cizîrê hîna jî girtî ne. Berê xwe didin Şêx Meqsûdê Bîner Nejad da ku em rewşa li ser erdê a dawiyê bizanibin. Nûçegihana me Jacqueline Brîmo li gel me amade ye. Jacqueline dema we xweş be. Îro li Şêx Meqsûd Eşrefiyê çi qewimî, çi rê hatin vekirin, girîngiya wan riya çi ye yanî ê ku hatine vekirin? Her wekî hîna çi rê girtîne û rewşa jiyanî li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê çawa ye? Piştî Xwedê giravî li hevkirin çêbû ku gerek dorpêç bi dawî bibe. Belê destpêkê şeva te jî xweş be Alan. Bi rastî em bêjin ku îro ji saetên sibehê ve ji xwe em jî di nava wê bûyerê de bûn. Em bêjin ku li ser bendên kontrolê him yê El Cizîrê him jî yê El Eşrefiyê em bêjin ku piştî ku ji xwe te jî behsê kirê em bêjin hevdîtin Di navbera şandaya em bêjin Hêzên Sûriya Demokratîk him jî yên em bêjin hêzên hikûmeta veguhêz ku pêk hatiye bi taybet li Tebqayê. Bi taybetî em bêjin di wê hevdîtinê de li ser rewşa Şêx Mexsûd û Eşrefiyê nîqaş hate kirin. Piştî wê em bêjin piştî ku du roj îro sibê jî di saetên sibehê de diviyabû ku dirêyên sereke yê El Cizîrê û Eşrefiyê werin vekirin lê tenê îro rêyek hate vekirin ew jî Riya Tel'et El Eşrefiyê ye. Em bêjin vê sibehê bi amadebûna komîteyên em bêjin ewlehî yên girêdayî hêzên ewlekariyan dirîn asayîşê hem jî em bêjin wezareta hundirîn ya hikûmeta veguhêz îro ev rê hate vekirin. Hin kesan gotin ku dorpêç li ser her du taxan em bêjin ku hatiye rakirin lê bi xwe em jî li wê derê hazir bûn. Tenê rêyek hate vekirin. Riyên dîtir em bêjin ji heft rêyên sereke yên taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê çar rê tenê hatine vekirin. Hîna sê rêyên dîtirê girtî ne. Rêya herî sereke yê El Cizîrê ku ew rê em bêjin ku xwepêşandana gelê li wê derê, berxwedaniya gelê li wê derê hatiye kirin, ew rê heya niha heya vê kêliyê ew rê hîna bi satirên axê girtiye. Li kêlek wîna jî em bêjin riya çerxereya El Leyramûn him jî El Cendûl ev her sê rê hîna girtî ne. Belê, Jacqueline dixwazim wê ji te bipirsim, dengê min dibihîze. Yanî girîngiya ev riya ku îro hatî vekirin çi ye? Riya Eşrefiyê ya ku hûn jêr dibêjin. Çi girîngiya wê heye? Wê wê çi fêdê li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bike? Yan jî ji bo çi dihat bikaranîn bi pirranî eger ku vekirina wê ewqas girîng e? Belê, bi xwe me got jî ku him riya Tel'et El Eşrefiyê em bêjin ku li ser taxên Şêx Mexsûdê diçe, him jî yê El Cizîrê me got her du rêyên sereke ne. Bi taybet riya Eşrefiyê em bêjin ev rê bi deverên dîtir yên Helebê ve têye girêdan em bêjin yê bajarê Helebê rêyek sereke ye ku pêdiviyên girîng em bêjin Him em bêjin bîdaa, em bêjin xidra tiştên bi vî rengî derbasî taxên bi taybet li ser wê riyê. Dema ku ev rê hat. hatiye girtin, him jî em bêjin bendên kontrolê li wê derê yên ewlakariya giştî hatine girtin, gelek astengî li wê derê li pêşiya şîniyan çêdikirin, him jî em bêjin gelek kes bi taybet li ser wê riyê hatin revandin, heya niha jî çarenûsa wan ne diyar e. Em bêjin riyekî girîng e ku xwendekar bin yan jî kesên ku li wê derê kar dikin bi taybet di wê riyê de derbasî em bêjin deverên Helebê dibin. Yanî îro bi rastî kêfxweşiyek çêbû em bêjin hin rihetiyek di nava xelkên vê derê de çêbû ku ew jî hêvî kirin ku riyên dîtir jî werin vekirin. Lê bi taybet em bêjin ku bi rastî mijara sûtemenî him jî pêdiviyên ciyanî heya niha derbasî her du taxan nebûye. Hîne jî ne diyar e gelo wê erê rê vedibin lê ema çima heya niha sûtemenî derbasî her du taxan nabe ev jî hîne ev Di mijarê nîqaşê de ye bi rastî em bêjin ku girêdayî riya Dêrhafirê ye. Ji ber ku em bêjin ku sûtemenî ji riya Dêrhafirê derbasî her du taxan dibe. Erê rê vedibin lê sûtemenî Ma pêdiviyên jiyanê ji kû derê derbasî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dibûn? Yanî eger li gor peymanê gerek ji Helebê derbas bibin. Yanî çima zirar li Şêx Meqsûd bûye eger riya Dêrhafirê hatibe girtin? Tu dikaribe vê mijarê Ji mer bi kurtasî zelal bike. Belê. Em bêjin ku pêdiviyên jiyanî bi taybet ji bajarê Helebê derbasî her du taxên Kurdan dibin. Ji ber ku her du tax biçûk in. Yanî kesên ku li vê derê em bêjin diçin deverên dîtir yên bi taybet di hundir bajarê Helebê de tiştên xwe yên sereke tînin em bêjin derbasî her du taxan dikin. Lê bi taybet mijara em bêjin mazot yanî sûtemenî bi taybet Em bêjin ku ji bi riya Dêrhafirê yanê derbasî her du taxan dibe. Ne ku em bêjin ku bi taybet ji bajarê Helebê yanê derbasî her du taxan dibe. Jixwe ev mijar jî bi rastî nîqaş li ser têye kirin. Bi taybet em bêjin ku sûtemenî rewşa sûtemenî yanê girêdayî riya Dêrhafirê ye. Lê dîsa jî em bêjin ku hevdîtinê di navbera her du aliyan de çêdibin meclîsa taxê him jî em bêjin yên hikûmeta veguhêz. Yanî li derbarê vê mijarê de em bêjin ku nîqaş têye kirin ku piştî ku ev rê werin vekirin helbet bi mijarê yê herî girîng sûtemenî ye wê li ser wê were nîqaşkirin da ku piştî ku rê vebin pêwîst e ku bi rastî ku sûtemenî jî derbasî her du taxan be him jî pêdiviyên jiyanê ji ber ku heya niha bendên em bêjin yên ewlekariya giştî hîne jî heye. Hîne hevbend ranebûye. Tenê îro ev rê hatiye vekirin. Lê hîne jî astengî çêdibin. Hîne jî tişt derbasî her du taxan nebûye. Em bêjin ku em dikarin bêjin ku hîne dûrpêç li ser her du taxan heye ne ku tune ye. Yanî ne ku em bêjin ku rê vebûn bi temamî rewş aram e. Em bêjin ku êdî wê tişt derbasî taxê bibe. Êdî em bêjin astengî li ser rê çênebe. Ev yek hîne rasterast li ser erdê pêk nehatiye. Em bêjin ku wê demê pêş de yan rojên pêş de Heya ku ev rê bi temamî werin vekirin û ku sûtemenî jî bi taybet derbasî her du taxan be, wê demê em dikarin bêjin ku peymana yekê Nîsanê yan jî bendên wê pratîkî li ser erdê pêk hatiye. Lê heya niha jî em bêjin ku tiştên bi vî rengî, tiştên zelal hîne jî li ser erdê li taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê çênebûye. Nûçegihana me Jacqueline Brîmo gelekî spas ji Şêx Mexsûdê te rewşa dawiyê bi berfirehî ji me re rakand.